Em niha li gundê Bekmezlo ne. Em derbas bûn xaleyê min hema destê xwe rakin ber mal. Wey çawa? Gelkî xêr. Ser çava. Berê digot, berê digotin zilam bi simêlê xwe ne, ne? Û jin bi porê xwe ne. Porê xwe ne. Rast. Niha em bêjin ê temen mezin hemî simêlê wan hene. Xurdê na simêlê wan tune. Xurdê an ha na simêl tune. Çawa te baş e? Sağ ol elhamdülillah sağ ol. Navê te bi xêr? Abdulwahab. Abdulwahab ser çavê min. Ev wextê min belkî bilûr e. Na bilûra çi ye? Na wala. Kam li bi te re bê? Kerem. Wala te dî şivanê pez piraniyê bilûra wan heye ne? Xwedî em ne Strana dibêjin. Et camê. Ev ya pezê me yî. Pezê me wek bê me îsal şivan negirtî em derdiçin ber. Ê me giş tune bû pezê me ji ewilî li Begmezlû wilo bû. Pezê col bû. Rojê hinek diçûn ber. Rojê yek diçû ber. Rojê hinek. Ebeden ev gundaya rojê malek diçû ber. Erê. Rojê ye. Rojê. Bes vê nêzî bike ev ez kerema te be. Kerem. Yani herkes pezê wan hebû. Erê pezê tev de hebû. Ê pezê bû. Pez tev hevdu dikirin? Tev hevdu e. Tev hevdu dikirin û rojê yek malek diçû ber. Ka ber ber pezê te. Ka me ji kerem. Xwedê emrê min 60 sal çêbûye. 60 sal. Tewelda 1965 e. 60 sal. 1965. 65. İnşallah temenekî dirêj bê. Wey sax be. Sax be. Çiqas e pezê te çiqas heye? Xwedê pezê min şixulê 50 hebakî û êlayê apê min jî şixulê 30 hebakî. Erê Xwedê. Na tê xwe nas kî kijanê te ne? Çawa nas nakim? Kijan ew e? Ew ê sebga sebg li ser li ser. He he ev ê te buax kirine. Ew ê kesk. He he wana ye. He he kesk. Temam he. Ew ê te ne? Erê. Û ê ne bû he? Ê dê leya pê min. Ê leya pê te. Xwedê erdê me 80 dolim e. 80 te çandî? Na hîne me neçandî. Hîne na çandî. Bila û me par jî neçandî û îsal înşeallah bi xêr me bişîne. Înşeallah. Wala stranê Hemed Şêxo min guhdar dikir. Cerkêm ji xwe re digewrek, çavê wê reşî belek. Ji bo zimanê erebî min li Tilbatî dixwend sala ewil û di duwa û siya, ez sala siya bûm. Stazekî hebû ji Der'a bû, Der'awî bû. Keçikekê çû got go Staz go Ebdulwehab bi ereb bi kurmancî deng dike. Bi kurmancî. Bi erebî pê diştexilî. Eqsim lek billah ew roj bîra min nare. Ew kesê muderris ê mamoste hatî darek ê di dual min xistî ew darê sindiyan destê min dişkenandî. Binêrin tema. Eqsim lek billah. Ji bo temaşvanê me binêrin çi zilm li Kurda çêbûye. Erê ha. Yani li Rojavayê Kurdistanê hemû Kurd in lê ema mecbûrî te bi zimanekî din bixwenda. Ne tenê em bêjin li Rojava, Bakur jî li her deverekê jî we. Yani dayika min digot, digot em bi kurmancî dema em bipeyivana me biştexiliya digot te dirîbe dida. Ne mesele bû, ne mesele bû. Ez te dibêm darek ê didwa ew darê sindiyan ê pişta tawilê ra kirî yek destê min xisî ê didwa destê min şikene destê dar şikenandî. Kîjan destê te? Di her du desta de. Zanê ez mamê zanê. Ka bide min, ka bide min. Ji te dibêjim. Ez çûme heta ez ji Tilbatê ez çûme Xirbeşiîb ez wê şevê ji ra neketime ji ber êşîbûna ew darên min xistibû. Ji bîra min nare. Wedî ne temaşevanê me. Na ya. Xwe em bêjin niha bi zimanê xwe zarokê me dixwînin. Niha bi zimanê xwe pêş dikevin diçin zanîngehê, diçin dibin rojnamevan, doktor, hendezyar, parîzer bi zimanê xwe dixwîne. Binêrin nifşê berê çi zilm dîbû, çi zehmetî kişandibû. Yanî ji ber ku bi kurmancî ye ştexeliye, bi kurmancî axifiye, lêdan xariye apê min. Ez dîsa ez ne ez biçûkanî jî jêhatî bûm, ne ku ez ne jêhatî bûm. Ê bes ez zarok bûm sefa siya bûm ya. Yani ev dinya fere têra me hemiya ye ne? Ji bo Kurda jî, ji bo Ereba jî. Ji bo her kesî. Her kesî jî. Dinya têra gişt me heye. Bes ne vê dereca hanê. Erê. Wekî din tu çi karî dikê? Xwedê berê ticaret min dikir. Ticareta berxa min dikir. Helebê, Şamê, Humus, Hema, Xan Şêxûn. Yanî wek dibê karê min şehm bû. Heta em şand Kurdistanê jî. Ê bi Xwedê ana me de ev ji destpêka sewrê de bi Xwedê ez rûniştim dev jê qeriya. Şûreşê de te sekinî. Erê bi Xwedê. Zarok hene? Zarok hene sax bin. Xwedê bêlê ya Reb. Çend zarok hene? Xwedê sê lawik û çar keçik in. Li ba te ne? Xwedê ne li ba min in. Yek jî li ba min tune ye. Keçik çûn ser nesîbê xwe û zarok jî herêk li dergeyê û sax bin. Yek li Elmanyayê gelek silavê min lê heye wek dibêje û di dor Kurdistanê ne ez ji ber heta wê de silava li wan diçînim. Silavê me jî bi wan. Navê wan çi ne? Yek jê ê li Elmanya Yûsif e û Şadî û Mer'ê li Kurdistanê ne. Silafê me ji bo wan, werin cem bavo, werin bîra we kiriye ne? Erê Xwedê me bîra wan kiriye. İnşallah. Evet sağ ol. Saeta te xweş. Sağ ol. Kerem ke mala te ava be. Kêfxweş be.